Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xuşk û birayê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em ê bernama xwe berdewam bikin inşallah. Em li ser î'tîdaatê Qureyşiya li ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem te'daya Qureyşiya li Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê ka çawa te'dayî li Pêxember dikirin aleyhi salatu ve selam em li ser wir sekinî bûn. Seyda çawa te'de li Pêxember dikirin sallallahu aleyhi ve sellem Qureyşiya? Bismillah. Bi çi hawî? Bene. Di vê merheleyê de Seyda te'daya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hesran ya wî dest pê kirine. Qureyş piştî dibîne ji vê mekaneta xwe, vê xetresa xwe, vê meznaya xwe ji Ereba re. Qureyş digot meznê Ereban e, Ereb tev li ber destê me ne, Qureyş digot ji xwe Kabe û hec li ba min e, milet tev tên ba me. Yanî wana digot digot em ê wek bibêjim ê dinyayê tevî û Ereba tev wê di bin destê me de bin. Piştî got dîtin yanî yek şexs tenê nikarin pê. Yek şexs tenê ye. Ew gêj kirine. Ew gêj kirine wek tu bibêje ew dewixandine. Yek şexs tenê nikarin pê. Di vê dekê de îca dest bi yanî te'daya ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem kirine. Dest bi te'daya xwe kirine. Ew te'daya dikare emsîlena ji me re bêje. Mesela wek mesela gor ku me re di kitêbê siyerê re derbas bûne Ebû Leheb gelekî te'de li Pêxember dikir sallallahu aleyhi we sellem. Ji destpêka wê de gelekî te'de dikir. Mesela Ebû Leheb Pêxember çi bû sallallahu aleyhi we sellem? Seyda Ebû Leheb ji xwe hûn zanin ku Ebû Leheb apê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e. Ji xwe eqreb muqerribîn. Ev ji hemî xerabtir e ku eqreb muqerribê wî ne apê wî, birê, bavê wî ji dê û bav ew pêşî dest pê dikir. Ebû Leheb tedaya mezinî pêşî golê kir. Her du qîzê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li cem her du lawkê Ebû Leheb bûn. Bi zor bi lawkê xwe her du qîzê wî berdan. Qîzê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Qîzê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li cem her du lawkê apê xwe bûn. Apê wa Ebû Leheb ew dan berdan. Bi zor bi zarokê xwe dan berdan. Ji vê meztir her du qîzê mirov bên berdan. Bê berdan. Eva ya. A duwa seyda te dî pîreka wî jî Um Cemîl. Belê. Mesela wê jî dikare bibêje xêra xwe. Um Cemîl Wextê ku bihîst di derheqê Ebû Leheb de tebbet yeda Ebî Lehebên we teb daketiye. Um Cemîl tê heremê. Tê heremê kulm destê xwe tije kulma xwe tije kevir kirine. Hatiye kî li heremê ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Ebû Bekir rûniştîne. Herema li heremê. A li heremê li ba Kabê rûniştîne. Ema Xweda subhanahu teala bi kor kir. Um Cemîl kor. Um Cemîl kor. Pêxember nedît sallallahu Nedît. Hat hat dibêje Ebû Bekir dibê ka sahbê te, hevalê te, dostê te kanî? Ebû la Ebû Ebû Bekir naştexile. Ama Ebû Bekir zanî ku ew nedîtî. Pêxember dibîne. Dibîne a. Go go piştî go derheqê zilamê min de dibê ayet daketin û gotina dike go ez wî bibînim illah va kevra teva ez ê nav devî wî naxînim. Hûn tev min nas dikin, ez şaîre me, ez ew kim, heta gotinê nexwe jî di derheqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje û rad bidimeşe. Piştî got meşe Ebû Bekir radiyallahu anh dibêje Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê ya Resulullah qey ew ê te nedît dibê da. Xweda subhanahu wa teala ew kor kir. Yani mexlûqekî besît pîrek e ema ji bo hetîketiyê jî Xweda nehişt guhê bibîne. Ji bo ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem neyê hetikandin. Ji bo ku hinek ji teîda Xweda bê nîşandan derkeve sahê ne. Xwe mirov jê fêm dike seyda nû teîda Xwedê Teala ji Pêxember hebû. Belê, aynen. Seyda ji xwe ew yekî de hebû. Uqbe bin Ebî Mueyt gelekî ji xwe ew teîda wî li Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek gelekî hebû. Belê. Ew mesela wî Pêxember bû çi bû sallallahu aleyhi ve sellem. Ev uqbe hatiye ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li heremê li mêj dikir. Ewî û çend heba çûne tiştê nava heywana. Em dibê hûr û mûr û tiştê nava wana pîstiye wana ê gotê ê gotê ew wesaxa wesaxa wana û Tev ew bêmirêsî tev anî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di sicûdê de nav pişta wî danî. Nav milê wî danî. Ew qase pîsitî. Heta nî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî neherikî, nelebitî, nerabû. Ma di wê haletê de hetanî ku qîza wî Fatîme hat radiyallahu anha hat ew pîsitî, ew bêmirêsî ji nav piyê bavê xwe ra kir û avêt hetanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derheqê wan hinek nifir jî li wan kir, li va şexsê ku wilo kirine. Ew jî tirsiyan ji Tev wilo jî digo ev bajarê me yê ku nifira li me tê bike wê li heremê yanî. Wê li wê li heremê be. Hetanî êra wî behsa vê hedîsê dike. Dibê ew heftin şeşin heftin yê got pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi nav bi nav her yek bi nav dibê min tev didîtin. Hatin kuştin. A di Uhudê de tev hatin kuştin. Belê. Seyda xwe Ebu Cehil jî hebû. Belê. Ebu Cehil mesela wî jî xêra xwe te mer beyan bikin. Belê. Ebu Cehil meselê wîna got di tadaya got gotin digand pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek in. Ez ê kê ji war bêjim Seyda. Zilamek tê bedewî ye. Tê Mekkehê perê wî li Ebû Cehl in. Dibê tê gowayê Qureyş tev di rûniştîne. Civata wa geriyaye. Tê nav wana ji war dibêje dibê min divê hûn zilamkî pêş bikin go karibe perê min ji Ebû Cehl bistîne. Qureyş dibê derb ma me hat. A baş ev bû. Wilo bi şeytanî ha. Wî pêxember bi eliqîne. A wa bera hevdû de. Yani him ji bo go wa bera hevdû him jî ji bo go wa digo ji xwe digo go Ebû pêxember sallallahu aleyhi ve sellem her devê derî Ebû Cehl digo sax venagere. Radibin dibêjin zilam dibê werin. Va zilamik tenê hey kar perê te bistîne. Wî dibin devê deriyê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ew istihza hinekê xwe pê dikirin. Go evaya kar perê te bistîne. Meşiyan wek di bibêjit qorziyê ji xwe li wan nerin. Vî zilamî li deriyê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xist. Tu Muhemmedê got eh sallallahu aleyhi ve sellem. Got ji min gotine dikare perê min ji Ebû Cehil bistîne. Ebû Cehil bid'etan biriyê û perê heqê wana nadime. Û Qureyş gotî dikare bistîne. Dikare pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got dikarim. Meşin. Zanit dîsa ji divir seyda zanit got xwe dal pişte. Radbe Qureyş jî tev di dizî dirin dîsa ji bi dû wan di hêdî hêdî ji xwe li wan der dibe anaka ji xwe wê li derî xînin wê Ebû Cehil derkeve û wê Ebû Cehil wê wê kabê çi bikuje Toraniya pêxember wê tora bîne serê wî na wê lê xîne belkî wî bikuje wî vî zilamî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li derî dixîne Ebû Cehil derdikeve dijî dijêr dibêje bê silav dibê çima perê wî nadê dê Dibêje perî bidê min dê perî nexwarine. Allah xwe Teala tirsa bid. Ka perî bîn dibê kal devê derî bin bazê bînim. Dikeve hindir di perî wî tîne û tê didê êdî. Qureyş tev di şaş dimînin. Perî û dê do her du dimeşin. Ew dimeşin Qureyş tên li derî dixin. Ew dibê Ebû Cehel dibê meşter şand me digot ji xwe tê wî bikuje tê lêxîne tê wî kêm bike wî û wî zilamê pê re. Dibê ez bi Rebbê Kabê bikim. Dibê wextê golderî xist dibê yek devehekî nêr em dê fehlu minel ibil devehekî nêr li pişt bû. Eger min devê xwe vekiriba bi yek gotina neqin ji wî devî ez bixwariba ma. Ew ji teîda Xweda subhanahu wa teala jê re. Ebrag em ji vê meselê dişin ev qes yani teada hatin serê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yani ev evê wilo zalim evê bi qewet evê di nav qewmê xwe xuyanî gişa teada Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kirin û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sabit ma yani. Belê. Di vir de wek te got inu yani ibret jî inu teîdik Xweda azze ve celle ji Pêxember aleyhi salatu selam. Seyda him teîda Xweda ye him jî wana ibret bi çavê xwe dîtin Ema ametî netanîn. Yanî meselen Ebû Cehil dibê go ez vê carê bibînim go Muhammed rûyê xwe dixistî erdê taban wan nedigot sicûd digot rûyê xwe xistî erdê nav axê de illa ziyan pêr qirkavî bikim. Carkê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah dire li mêş dike ban li tên dibê wir vayê. Te gotî zê bên pêr qirkavî bikim. Ebû Cehil çend gava radû dibîne sekinî. Banê dikenê ji pişt bê dihar te got mane te got zê herim dihar wayê wa sicûdê dey wal dihar Abu Cehil mayî sekin cemidî mayê wek bizmarkî di cê xwe mayê. Heta got xelas dike pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mêja xelas dike û dimeşe. Qureyş jê dibêje banê dikin bê ka wir te got zê herim dibê di nabêna min wî de kordikek agir bû. Kortek agir xindeqek. Xindeqek agir di navbeyna me wî de bû. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî eger gavkê tenê biqedimiya wê biba perçe werçe, wê meleketa wê kira perçe werçe. Seyda bir de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem piştî vê tedaya ku bi serê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li wî û hevalî û eshabî wî ne çi qerran da aleyhi selam yani çi wek dibê mustaqbel inu sibê re çi xetetan bû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Di vir de piştî vê qas tedayê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tişt dan bi xwe. Di meşrû ez bêjim. Ê ewil seyda? Ê ewil Dar el Erqem bin Ebîl Erqem mala wî wek merkez li dawa. Wê ji wir din Meqerrek xwe çêkirin. Meqerrek. Tu şêwra xwe bikin, dûr dirûnên, ka wê çi bikin, çi nakin. Cihkî merkezkî dawî. Seyda em vij kar evret ke cebsin insanê Musulman gerek li cîkî bigên hev. Cîkî bigên hevdu. Rehmet wî bavî. Cîkî bigên hevdu ayîne tê dirûnên û şêwra xwe bikin dûr di şêwra xwe bikin. Tasım bihablillahi cemiyan ve teferraq. Adi dua Seyda. Wê penaber bin hicret bin bal bi Hebeşê ve. Bal Hebeşê. Bele. Ev Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev dabû pêşiya xwe mustaqbel inşallah. Bele. Seyda em dawiya vê bernameyê em gelekî şukra te dikin û înşallah bernama me dî em ê ser behir da bisekin înşallah. Em şukra we jî dikin gelî xweşk û birayê hêja û heya bernama min bê înşallah hûn bimînin kêf û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.